Cilûbergê Kurdistanî, cilûbergê me de jiyana Kurdistanî jî nav de heye. Em bêjin van kincane lewendî em jê re dibêjin lewendiyê mana wê heye. Mana wê lewendiyê ku wî rengî wî şeklî ser pişta xwe girê de an nîşanlî ye an sozlî ye jê re dibêjin. Ku vekirî pêli, beredayî pêli ezeb e, bêkar e. Hinek jî ser milê xwe ba didin, kom dikin, ew jî zevic ye. Mana wî ew e. Cil û bergê Kurdistanî nawa jiyana Kurdistanê de jî heye, nawa jiyana me de ne. Gerek e em lê xwedî derkevin. Yê dizanî dizanî. Gencê vê zamanî belkî gelek însan nizane jî. Cil û bergê Kurdistanî şal û şepik, eşîrî jê re dibêjin. Gelek însan tedî hatin vira pirs kirin. Ya ew cil û bergê her zaf xweşik in, kêfa me lê tê. Gelo çima vî rengî, vî şeklî? Mana wê tu dibêjî demekî ew cil û berg yê wan in, yê Kurdistanî ye. Çand ku taxima kincê, qirawe, çakêt, şel ewna cil û bergê Ewropî bin, cil û bergê Kurdistanî jî ewne ne, navê xwe daniye ser, nava jiyana me de heye yanî. Wey zalim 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 Sen xweşik birîndarê. Mana wê lewendiyê ku çaxê reqisî wekîl têletin. Ew bi şeklê wekîlî dimîne ew e bêkar e, ezeb e. Mana wê lewendiyê wê rengî. Ku ser milê xwe badet zevic ye, bûk e yanî. Em bêjin pişta xwe girê de. Pişta xwe wî şeklî girê detin, a wî şeklî girêdayî bitin. Ew e jî nîşanlî veya xwe jê re dibêjin sözlî. Hinek ji tedî awîtine nav milê xwe, nav pişta xwe a vî şeklî. A vî şeklî. Govendê direqisin vî şeklî girêdin ew e jî nîşanlî. Yanî nîşanlî ye, bûk e. Mana wî ew ye, mana cil û bergê me. Hem cil û bergê me hem mana wî jî tê de heye. Mesela em bêjin bûkê me Kurda yê Teze zewicîne laçika spî morîk oye kirine. Ew mana wê bûk e yanî laçika spî didine serê xwe bûk dide serê xwe. Mesela em bêjin keçê ezeb nadine serê xwe. Jinê me yê navser ya yê yaşlî ewna nadine serê xwe. Lê ema bûkê teze yê teze bûye bûk laçika spî morîk dide serê xwe mana wê yanî ew e bûk e. Ewne kultura me kurda de hene yanî.